لهر شهر و شارچکێکی هەرێما کوردستانê rewresmên bilindkirina Roja Alaya Kurdistanê hat bi rêve birin. Vêre nahiya çamankiya Serbixeza Amêdiyê ve ku li vê deverê jî ev bîreweriye dihê sextkirin. Di vê rojê de el hevdeyê heyva duwazdeh ku Roja Alaya Kurdistanê taybet bû wan pêşmerga evê nûke el sengerê bergiriyê da ve beravaniyê şmetken da ku em ev rûke alayê xwe el gorepanên qutabxanê xwe her cihekê û her damû dezgahekê xwe bi şêweyekê serberz û ve şêweyekê gelekî azadane bilinken rastî xemxorî û zehmet û qurbanîdana va pêşmerga nayê teşbîrkirin. Di rewresman da pêşmergeyên di sengeran de nehatin ji bîrkirin û şanogerî jî ji aliyê qutabiyên vê navçeyê ve hatin nimayişkirin. Gorolê pêşmergey têda diyar kirbû. Şanyomek berhevkirin ji du beşan bû. Beşek Daeş bûn, beşek pêşmerge bû. Ku çawa destpêka Daeş çawa dirist bû, kîve dirist bû, çawa hatiye şiraxekê dîtir ve bijîn pêşmergên qehreman xwaragiriya wan û bersîngê wan û bişên vê rolekê ciwan bigêrin. Gelek ji keç û kurên amadeyê rêwresmê babên wan pêşmerge ne û niha di sengerên bergiriyê de ne. Ew jî bi wê yekê serbilindin. Çeka pêşmergeyî ez roja bilinkirina Alayê de ya berdewamim. Ez sîvî dikem her dem em serkeftî bîn. Ez destxweşiyê li hemî pêşmerge dikem taybet mamê xwe nûkeyê sengerî de ber sîngê dijminan. Salane xelkê vê deverê wekû her bajarekê din vê rojê sax dikin. Lê bu cara êkî ye kesên ku ne Kurd jî di biyanî di vê rewresmê de amade dibin. Di keş û hewayekê sermayî de li devera çamankê rewresmên bilindkirina Alaya Kurdistanê hat deprêve birin. Lê ne tenê ew belku ji aliyê jinên vê deverê xwarinên kurdewarî jî hatîne dirostkirin ku êk ji birgeyên diyên rewresmê bûn. Di vê rojê de jinên çamankê ji bilî dirostkirina xwarinên kurdewarî karên destî jî mîna Alaya Kurdistanê û cilên Kurdî pîşandan. Nalîn Berwarê Rodaw, nahiya Çamankê.